Li ser vê mijarê me mêvandarê Mamosta Şelal Gedo Sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê kiriye. Mamosta Şelal xêr hatî beriya hemû tiştekî. Yanî ev germbûn û nêzîkbûna navbera rejîma Esed û Tirkiye de piştî çendîn sal ku Tirkiye bi xwe daxwaz dikir rejîm bi vê werê guhartin, divê çareserî Sûriyê de werîtin. Ev nêzîkbûna niha di destpêkê de dixwazim şirova te jê re çi ye? Sedem û armancê wê çi ne? Çi hate guhartin di hevkêşê de heta ku ev nêzîkbûn wiha dest pê kiriye? Ez vê birkî germbûn neketî nêzîkbûnê di navbera her du welatan de. Têkiliyê ewlehî ê emnî ji destpêkê de wextê têkiliyê nav her du welatan neman, wextê şoreşa Sûriya dest pê kir 2011 têkiliyê ewlehî ê emnî her man û her heqan û memlûk hevdû didîtin û di batên din ê emnî ji bo meselê ewlehî li ser sînorê her du welatan, çimku sînorê her du welatan zêdetirî 1000 kîlometre, ew têkiliyê her mabûn. Lê anha ez bibirkî ew têkiliyê emnî ê ewlehî bêtir ketin warê ragihandin tê gotin. Ev jî hedefa her du ciya jî heye bi taybetî hedefa Tirkiya bo mesela bêtir întîxabî bo bêtir vê kaxetê ji destê opozisyona Tirkiya derxe çimku sala bê di meha hezêrana bê di hilbijartinê gelkî giring û muhim li Tirkiya hene ê perlemanî û ê serokatiyê jî û gelek îstitlaatê nerîna xelkê ku îstikşaf dikin li hemû bajarên Tirkiya tê gotin yanî tê ew mumkin e Partiya Edalê û Tenmiyê ya Serok Erdogan hinekî hizûzê wa roj bi roj kêmtir dibin ji bo mesela penaberê Sûrî. Muarada Tirkiya jî kaxeta penabera gelekî bi kar tîne di behoriya min dibêtir ev mesele wextê ev têkiliyê ewlehî derketine li ser ragihandinê tê gotin Raya giştî Tirkî û ew kutla naxibînê gi hinekî mutereddid in û gi bi vê meseleyê tesîr dibin, ew bêtir mustehdef in ji dû vê meseleyê ne wela têkiliya her du welata wê tetbî tê çêbibe û wê cargî têkiliyê siyasî çêbibin û tesrîha Serokê Tirkiya Erdogan anha di rapora we cî hat ku got min gi min Beşar Esed dîtibaya berî çend rojekî wê tiştên jê re bû gotina ino te welatê xwe xera kiriye, te emhanê dikir kuştina xelkê de. Ji bo li Sûriya li ser destê we dike ku perçe bibe, bi vê yekê xuya yê ku peywendî siyasî di navbera her du welatan de hîna kê dûr û dirêj in yanî û ew nexşa ge xerîta terîqa ku hatiye munaqeşekirin jî neqeba serokê firoê emnê her du welatan de tê gotin mesele dûr e yanî tetbîq dûr e û vegera penabera jî hinkî dûr e û tewafiq li ser vegera penabera jî hinekî dûr e lê carek de ez tekez dikim ku mesele giş bêtir întîxabî ye. Ev têkiliyana jî û ev têkilî çima hatine ser ragihandin tê gotin tev ku berê hebûn nihînî bûn ev têkilî emnî. Gorî gotina te eger piştî ku hilbijardin yê Tirkiye weke ku tu behs dikê bi dawî werin Eger heye ku careke dî ew danûstandin werine jibîrkirin an ku ew nêzîkbûn newê kirin? Di bahoriya min de mimkin e piştî hilbijartinê eger ev Partiya Edalê û Tenmiyê bi ser keve û eger Serok Erdogan bimîne Serokê Tirkiya, Serokê halî, mimkin e teracuê têkeve têkiliyê wa û Sûriya de. Em ji bîr nekin jî bêtir ev têkiliyê ginha tên behskirin û tê gotin di rageyandin de bêtir nîtacê mesarê esîtana ye yanî wek em tev dizanin wek çavdêr zanin di mesarê siyasî û ê emnî li Sûriya hinek welatên alemê îhtîmamê pê dikin mesarê Cinêf û mesarê esîtana. Mesarê esîtana bi rastî ji destpêkê de heya niha mesarekî çalak e û her tiştê ku li Sûriya çêbûye yanî ev hêminiya eskerî ku çêbûye ev Weqf Itlaqa Nar gil gelek devera çêbûye, ev hidû a ku çêbûye li hemû cebehata bêtir meselê esîtena yanî ev încazatkirin û bi dest xwe xistin li ser hesabê meselê Cinêvê û Tirkiye jî dewletek muhim e di vî meselê de. Mamoste Şelal vir de yanî şert û mercên wan e ki rejîma Esed şertê sereke ew e ku Tirkiye ji tevaya xaka Sûriyê vekişe yanî yek şertê herî sereke ye mercê wan. Lê yanî li gorî raportê Gotina Hakan Fîdan ew e, ev şertê we li ber çav were girtin eger jimareyek komelek tişt were nebicîkirin yek ji wan hilbijardine, ev dawî hatina em bijin prosa destûrî ye ji bo Sûriyê, rêkeftina Adana were nûkirin ya ku sala 98 were hatî îmzekirin yan vir de dixwazim bême ser doza Kurdî. Ev nêzîkbûn eger çi bê her çend di demê dirêj jî bê çima tirsiya wê ser Kurdan heye Rojavayê Kurdistanê? Kurd yanî mesela Kurd û Sûrî û hebûna Kurd û Sûrî anha û mana Kurd û Sûrî di metirsiyek mezin de ye. Yanî mesela ne di hevaltina her du welata de ye Sûriye û Tirkiye yanî Tirkiye û rejîma Sûriye gele hevatin ya hev nehatin anha ka Kurd li Sûriya di bahweriya min de ji hemû merahilê rabirdû ji wextê ku Sûriye ava bûye wek welatek. Hebûna Kurda, qediya Kurdî, ewlehiya Kurda, mana Kurda di xeterek gelkî mezin de ye. Hebûna Kurda li ser xaka xwe, ser xaka bav û kalê xwe li Kurdistana Sûriyê anha pêşiya metirsiyek gelekî mezin de ye. Di nirînê min de ev her lihvatin çêbibe mimkin e metirsiyê ya xeterê li ser îdareyê teşkîl bike, îdara zatî ku heye halê hazir a PYD'ê. Lê li ser hebûn û tunebûna miletê Kurd yanî anha ka xetere gelekî mezin heye wek em tev dizanin dor û berê nîvê miletê Kurd anha li Sûriya penaber bûye ji Kurdistana Sûriyê û anha jî gi sînor vebe beramber Tirkiyeyê ya beramber Herêma Kurdistana Iraqê ez ê belkî di wextekî qiyasî de di wextekî Kurd de Kurd mimkin e li Sûriya nemînin gelekî rajeya wa kêm bibe ji ber ge ew deselata emr el waqi gil deverê hukm dike deselatdar e ji 2014 heya niha de şirûtê jiyanê ê heyatê ji xelkê re nehiştin û tiştek nemaye yanî xelk ser jiyana zarokê xwe ser a keçê xwe ser alêda xwe ji sibê metirsî gelekî mezin heye. Bandorê nake weke te derxuyakirin? Wê wê bandorê bike wextê ku lihevhatinek çêbibe neqeba her du welata de bêguman wê bandorek hebe li ser îdara zatî wê bandorek gelekî xeter hebe û îtîfaqa ku hebe jî destpêkê ku çêbibe wê li ser îdara zatî çêbibe li ser rêveberiya xweser. Lê xetera rêveberiya xweser jî wek anha me şirove kir li ser hebûna miletê kurd li ser îstiqrara xelkê ew jî gelekî mezin e. Baş e li vê dirê mamoste Şilal yanî eger tu ser rawestê ev nêzîkbûneha eger çêbiba tu xwe ji derxwe kirin ku ser warê ragihandinê êdî serokê îstixbaratên her du aliyan dicivin. Hevkêşa çareserkirina krîza Sûriyê wê çi bandor ser wê çêbê? Nayê wateyê ku Tirkiye dempêdanê dike bi serkeftina rejîma Esed li ser gelê Sûriyê di şoreşê de? Ez ne bawer im yanî Tirkiye weke welat pişta xwe bide opozisyona Sûriye û her berê xwe bide rejîmê. Wek got destpêkê me got me şirove kir hinek ehdafê Tirkiye ji dû vê meselê hene bêtir mesela întîxabî bi girêdayî kutleyeke întîxabî li nava Tirkiye heye dora heft heşt melyon kes ewana wek girê wê kesê muhayîd in wê denga bidin opozisyonê ya bidin Partiya Edalê û Tenmiyê û Serok Erdogan ez dibê belkî bêtir ev kutla ha ji bo vê meselê anhaka mustehdefe û muarada Tirkiye û deselata Tirkiye her du jî Sîbaqek wekî divê germ di nav wadeyî dengê vê kutlaha kî karibe bi alî xwe dibîne di hilbijartinê bê de. Ev mesele meselak mesîrî ye ji bo opozisyona Tirkiye û ji bo deselata Tirkiye halî. Bo vê yekê hemû ewraqa wê bi kar bînin di mesela dîaya întîxabî de ji niha heya sala bê heya meha hezêrana bê heya deh mehê dîtir. Lê piştî wê wê rewş bê guhertin yanî her di întîxabatê demokratî de di her welatekî de musawemat gelek çêdibin ji bo meseleyê hilbijartin. Baş em ê em bijin kêşeyên navxweyî Tirkiye bandora wê em dê nelikî vê dê Rûsya mamoste ku xwe jî botîn çendîn car her du alî han dane ku kêşeyên xwe çareser bikin rijêma Esed û Tirkiye ku ew çareserî ew rêkeftinê ku bikeve jî bikevine berjewendiya hemû aliya de yanî di vir de sûd bo Rûsya çi ye bi vê nêzîkbûnê ji ber çi Rûsya bi vî awayê ha her du aliyan han didê ji bo nêzîkbûnê. Rûsya her du welata dibîne dostê xwe. Û Rûsya wek em tev dizanin niha di muwaceha alemê tev de dê sebeba herba gil Ûkranya çêdibî serê çeşma heyana tişek li wir diqewime û zorbey welatê alemê bi taybetî welatên xerb li Rûsya bûne yek. Dostê wê Îranê û Tirkiyeyê û Sûriyeyê û çend welatê dîtir in. Naxwaze gi anheka dostê wê jî li bê Sûriya bêtir xîlaf guft xîlafa di nav wa di mezin bibin di nav dostê wê de. Rûsya jêr gelekî muhim û jêr gelekî giring e gi anheka dostê wê ê gi têkiliya pêr dikin. Bi hevdû wek dibê têkiliyê wa baştir bibin û ber û bi pêş diherin. Ehemiyeta Tirkiye jî ji bo Rûsya bi sebeba herba Ukrayna haka di bahweriya me de mudaefe bûye. Ji ber ge mewqifê Tirkiye wek em tev dizanin Mûsanê de heya radeyekî mezin bi xîlafa helwestê hemû welatên NATO û hemû welatên din î Xerbê bêtir Mûsanê de ji cihûdê Rûsya rû ê Serok Sûriyê de ev nêzîkbûnê çi sûdê dê Rûsya? Ez dixwazim di çarçoveya Sûriyê de mamoste Şelal wê çi sûdê bidê Rûsya ev nêzîkbûn ku Rûsya hem dê? Ev nêzîkbûn yanî weke em tev dizanin Tirkiye anhaka bi tundî ji destpêka şoreşa Sûriya de piştgiriya muarada bi eşkere piştgiriya opozisyona Sûriya dike û bi tundî jî şerê rejîma Sûriya dike. Û Tirkiye welatekî xwedîrol û sînordaşê Sûriyeyê ye. Yanî wek berî niha me bas kir, tesîra wê û bandora wê pir e li ser rejîma Sûriye û li ser îstiqrarê di Sûriye de û ne îstiqrarê de. Wextê ku Tirkiye têkiliyê wê bi rejîma Sûriye baş bibin, wê ew ya têkevin misliha ber ji rejîma Sûriye de û bêguman yanî. Rûsya jî her hedefa wê wextê ku mudaxele di nav xaka Sûriye kirî ji destpêkê heya niha de bi çawa karibe vê rejîmê li ser niga bisekinîne û bi berdewamî gimeserê esîtana hemû têkeve xizmeta mana rejîma Sûriya de evaya wekî dibe encam û hedefê Rûsya bêtir tehqîq dike û hedefa Rûsya her ev jî meselê tevî ji wextê ku mudaxele kirî heya niha. Amerîka ku ji xwe dan hêza rola ku hejmûna di Sûriyê de. Yanî heta niha em bêjin ti helwesteke wilo fermî nedaye xuyakirin derbarê vê nêzîkbûnê her çende çendîn car ser ragihandina vê nêzîkbûnê hatiye behskirin. Yanî di wir de Amerîka ku yek ji biryarê ew e ew ê ku danûstandinên gel rejîmê pêk peywendî pê re vegirinê bikeve ber sizayên Amerîka de. Yanî helwesta Amerîka ew e çi bê rê bidê ev nêzîkbûn çê bê? Amerîka di baweriya min de ne cad di rûxandina rejîma Sûriya de û stratejiyek wê yî wadih û eşkere jî tune yê beramber rewşa Sûriyê. Û beramber rewşa pêkhatiyên Sûriyê û a şoreşa Sûriyê yanî helwestê Amerîka jî destpêka qeyranê ezmêk li Sûriye dest pê kirî heya niha her helwêstek wek dibê nediyar e û bêtir tevlûhev e û di baweriyê min de wê helwêsta Amerîka yanî di serdema îdara serokê halî de Biden bêtir tevlûhev bûye û bêtir nediyar e bêtir xumûd e. Ez dê belkî ev xumûda wê her berdewam be. Di vê stratejiyê di stratejiya Amerîka beramber Sûriya û hino hino jî li pêşiya xelkê Sûriya tê windakirin bê nerîna Amerîka çi ye û Amerîka wê çi bike ji xelkê Sûriya û şoreşa Sûriyê re. Spas ji bo mamosta Şelal Gelo Sekreterê Partiya Çep a Demokrat a Kurd li Sûriyê û Timrobî gelek spas.